Diyaloga Sûrî-Sûrî bi xwe encamê ku nagin encamekê, ew sedemê bingehî yenî negihîştine wê asteyê ku diyalogek bi rastî Sûrî-Sûrî çêbibe. Ji ber di bingeh de diyaloga Sûrî-Sûrî divê ew kesên ku derbasî hundir diyalogê bibin bi rastî Sûrî mijûl bibin, pirsa Sûriyan bidin pêş xwe, çawa kanibin Sûriyekê ava bikin li gor çanda xelkê Sûriyan, li gor pêşeroja xelkê Sûriyan, li gor rengê xelkê Sûriyan. Lê mixabin yanî yanî gava ku diyaloga Sûrî-Sûrî nagê encamê, opozisyona Sûrî Piraniyê wana roja îro ne wek Sûrî mijûl dibin. Dibînê beşek ji opozisyona Sûrî ye. Lê di bingehê xwe de biryarê xwe ji dewleta dagirkerê Tirkiyê digirê. Dixwaze Sûriyekê ava bike li gor armanc û siyasetên Partiya AK Partî û serokê wê Erdogan yanî. Li dewsa li gor ew raperîna ku xelkê Sûrî rabî û ew daxwaza xelkê ji bo rahêjin wê yekê û derbasî ser masa krîzê bikin û diyalogek Sûrî-Sûrî dest pê dike, radihêjin kêşeya aliyên dîn ê siyasî, dewletên hawirdor, radihêjin kêşeya wana bi vî rengî ew tê xetimandin. Yanî hîwarê Sûrî-Sûrî, diyaloga Sûrî-Sûrî tê xetimandin. Tiştê baş ew e yanî em gava ku em pirsa diyaloga Sûrî-Sûrî dikin yanî em dibêjin dibe em li ser zemîna Sûrî li gor berjewendiyê xelkê Sûrî, li gor rapirina xelkê Sûrî, prensîpê bingehî yê vê yekê em rahêjinêkê û em derbasî êşa neh salan ya krîza heyî ya aloziya heyî em derbasî ser masakê bikin û em di bin navî diyaloga Sûrî-Sûrî de em dest pê bikin ta ku em karibin bingê encamekî, encamekî serkeftî. Yanî divê her aliyak ji aliyên siyasî, her pêkhatiyak ji pêkhatiyên heyî, her neteweke heyî divê aliyê dîn bipejirînê. Qebûl bike, ji bo ku tu kanibî wî hewarî dest pê bikî. Ji ber divê em bigin wê astê, em bigin ku Sûriya ne a alîkê ye, ya a pêkhatiyake ye yan a netewekê ye. Sûriye ya Sûriyan giyan e. Gavê ku em dibêjin diyaloga Sûrî-Sûrî yanî çi pirsê di hundir Sûriyê de henî, di hundir wan de em wa em em çareser bikin. Beşar el Esed ji hevpeyvînekî xwe û û ji hevpeyvînekî berî wî cuda ye. Yanî berî wî demekê Beşar Esed Kurd wek netewekî ye, li ser zemîna xwe ye. Ev yek diyar kir yanî. Roja îro dibînê em Kurd gişkî koçber in û penaber in û em çend salan û virda de hatine derbasî Sûriyê bûne. Bê guman ez dibêjim ev razîkirina tenê gava ku Civîna li li Mosko hat girêdan di navbera Erdogan û Bûtîn de. Wan tenê siyaseta xwe de şikestibû. Bes Beşar el Esed bi ev gotinên xwe xwest Tirkiye razî bike yan jî ev ji wan hat xwestin ji aliyê Rûsya de ku ev yekê bêje. Beşar el Esed dixwaze rejîma Tirkiyê razî bike ne wek ku ew dibêje ji me hatê xwestine ku em şerî Tirkiyê bikin û me nekiriye ne rast e. Me 58 rojan Di hundir Efrînê de me berxwedaniyak heta dawiyê kir û rejîma Sûrî li me dinêrî, di Girê Spî de serê kanê de me şer kir. Ew ne rast e, bes rejîma Sûrî gava bixwaze tenê Idlibê ji terorê paqij bike, bêguman em wê yekê qebûl nakin. Em dixwazin em temamî Sûrî. Ji bo vê yanî em dibêjin em wek xelkê Kurd em heta roja îro em li tev diyaloga Sûrî-Sûrî ne, divê rejîma Sûrî li xwe vegere, divê opozisyona Sûrî li xwe vegere, Kurd li ser zemînek xwe yê dîrokî jiyan dikin, Em dixwazin em çareseriya Sûrî bi giştî em beşek jê bin, em derbasî pirsgirêkên xwe derbasî ser masa krîzê bikin, wek Sûrî Sûriyan em çareseriyakê bibînin, wê çareseriyê jî em dibînin Sûriya pir alî ne navendî ewaya ya ku bibe derman ji pêşeroja vî xelkî re.